Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selam û rehmet û bereketa Xweda, mexfîreta Xweda, efwa Xweda li ser me û we û temamê misilmana bê temaşevanê hêja. Em careke dî ji bernama Hedîsê Resûl aleyhissalatu vesselam em dîsa mêvanê we ne, em sohbetê xwe, dersê xwe em didomînin bi hev re. Belê, an Ebî Zeydin Usamete binî Zeyd binî Harithete mewla Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem ve hibbihî ve ibnî hibbihî. Ev hedîsa hanêkî Zeydê kurê Usame, kurê Zeyd, kurê Zeydê kurê Haris û ku xizmetkarê Pêxember aleyhissalatu vesselam bû, dostê wî bû û kurê dostê wî nakê bû. Ev hedîsa hanêkê ew rîwayet kiriye, gotiye çi? Qale erselet bintun nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem inne ibnî qed ihtedere feeşhedna. Li ser sebrê gelî temaşevana dibê qîzeke Resûlê Xuda aleyhissalatu vesselam Xeber şiyand ji pêxember re aleyhissalatu vesselam got kurê min di ber mirinê de ye ez dixwazim Resûlê Xuda were ba min. Pêxemberê Xuda fearsele yuqri'u selame ve yequlu. Pêxemberê Xuda jî aleyhissalatu vesselam Selav ji wê qîza xwe re şiyand ku herin silavê min lêkin û bêjin Inna lillahî ma exeze. Xwedê kî bistînê malê Xweda ye. Yanî ga ku Xwedê ji mirov bistînê jî mal malê wî ye. We lehu ma e'ta. Tiştê ku dayî jî ê wî ye, tiştê ku distînê jî ê wî ye. Ku vê xeberdanê jê re bêjin. Tiştê ku Xwedê distînê jî ê Xweda ye, tiştê ku Xwedê didê jî ê Xweda ye. Mal ê wî ye, milk ê wî ye. Halî gava bistînê jî malê xwe dibê, gava didê jî ji malê xwe didê. Ve kullu şeyin indehu bi ecelin musemma. Û her tişt li cem Xweda ecelekî jê re hatiye teqdîrkirin. Yanî ecelekî tayîn bûyî, emrekî, zemanekî Xwedayê Teala jê re tayîn kiriye. Her tişt li cem Xweda emrê wî hatiye tayînkirin. Her tiştê ku Xweda xuliqandî, Xweda emrekî jê re daniye, zemanekî daniye, mudetekî daniye. Însan jî wisa ye, hinga hatiye dinyayê, mudê ku wê li dinyayê bimînê belî ye. Heywanekî jî wisa ye, dar û berekî jî wisa ye. Kaînat hemî bi vî şeklî ye. Îca ev jî got Pêxemberê Xweda we kullu şeyin indehu her tişt li cem Xweda bi ecelin musemma. Bi emrekî, bi zemanekî ku hatiye tayînkirin heye. Fel tasbîr wel tehtesib. Got bila qîza min sebir bikê li ser vê halê zaroka xwe wel tehtesib û bila heqê xwe ji Xwedê hêvî bikê, bila ucreta xwe ji Xwedê bixwazê, li ser vê musîbeta hanêkê sebir bikê û bila ucreta xwe ji Xwedê bixwazê. Belê gelê temaşevana qîza pêxember bû, eme dayîk bû, eme ewladê wê li ber destê wê, li ber çavê wê ji pêl ve zaroka wê nakê di ber haletê mirinê de bû, di ber sekeratê mirinê de bû. Bavê wê pêxember bû, pêxemberê Xuda bû, efdalê kaînatê bû. Dixwest ku wê kêlîkê bavê wê li balê bê. Weke her ewladî xwe di kêlîkê wisa de însan xwe muhtac dibîne di halê musîbetê de ku dostê mirov, ehlê mirov ku li ba mirov bin û mirov teselî bikin û mirov bi tenê nehêlin. Qîza pêxember jî ev hêvî ji bavê xwe dikir. Dixwest ku kêl wê kêlîkê bavê wê li wê belkî jî digot ku bavê min werê ji dua bikê belkî ev zaroka min ji mirinê xilas bibe belkî ew hêviya wê jî hebû em nizanin. Ama xeber şiyand got ez dixwazim bavê min werê ba min ev zaroka min di vî halê hanêkê de ye. Ev hêvî ji bavê xwe kir, ji pêxemberê Xuda kir. Pêxemberê Xuda jî cewaben selav jê re şiyand got silavê li qîza min bikin û bila sebir bikê. Her tiştekî emrekî wî heye yanî qîzaroka wî jî eger qîzik dibe eger kurik dibe. Ew zarok jî Xwedê emrekî jê re daniye, ew emir gava ku xilas bû bê, pêxember jî nikare tiştekî bike, dê û bavê jî nikare tiştekî bikin. Madem wisa ye bila çi bike? Bila sebir bike û tevlî vê nake jî bila çi bike? Bila ucreta xwe ji Xwedê bixwaze, hêviya xwe ji Xwedê bike ku Xwedayê Teala ucretê bidiyê de. Gelek cara gelê temaşevana Di halê musîbetê de, di halê nexweşiyê de erê em musîbetê ji Xwedê dizanin. Em dizanin ku bi emrê Xweda ya, bi destê Xweda ya, ne ne bê îrada wî nakiya, lê em tiştekî ji bîr dikin. Em çi dikin? Em ucreta xwe ji Xwedê hêvî nakin. Ev ji carna ji bîra me diçê. Eceb Pêxemberê Xweda di vir de vê dersê didê me. Dibê sebir bikin. Yanî vî tiştê hanê ji Xwedê zanibin. Xwedayê Teala ji bo her tiştekî emrekî tayîn kiriye. Gava ew emir xilas bû, ew mudet xilas bû wê ew tişt Xwedayê Teala wê wî tiştî dîsa bistînê. Kes nikare bibe mane, kes nikare vê nake paş ve bêxê. Likulli ummetin ecel fe iza caa eceluhum la yestaxiruna sa'ate ve la yestaqdimun. Ayeta Qur'anî ye. Ji bo her tiştekî Xwedayê Teala wextekî tayîn kiriye. Gava ew wext hat Ne saniyekekî pêş ve diçe, ne paş ve dimîne. Madem hal ev e, bila bizanibe ku kes nikare tiştekî bike. Wî wextî bila çi bike? Bila li ser wê musîbetê, li ser wê çûna ewlada xwe, ewladê xwe, bila ewil çi bike? Bila sebir bike. Yanî bila isyaniyê neke, bila tehemulê bike, bila li ser wê meşeqetê hinekî ez te re bêjim sebrê bikişînê. Bila tehemulê bikişînê, bizanibe ku di îmtîhanekî de derbas dibe, wê kêlîkê bi ewladê xwe îmtîhan dibe, bi çûna ewladê xwe, bi mirina ewladê xwe îmtîhan dibe, bila vêna ji bîr neke, bi vî şeklê hanêkê tefekur bike û bila ucreta vê îmtîhanê jî ji bo ku di vê îmtîhanê de kar bike ka odil çi ye di vê îmtîhanê de, ew odila ku ev îmtîhana ku bi zaroka xwe, bi mirina zaroka xwe tê îmtîhankirin, Di ê ku bikeve vê îmtîhanê de ku sebir bike û tehemul bike û bêemriya Xuda neke û isyaniyê neke, xwe gunehkar neke, ha bila bizanibe ku ucret jî heye. Ne ev îmtîhanekî bê bê mukafat tune. Însan da hînga îmtîhana dikin, muqabilê vê îmtîhanê de karekî dikin. Ya dikevine qadroyekî de, ya meaşê xwe distînin, ya rutba wa bilind dibe, ya ez te re bêjim. Werhasil ucretekî ku hatiye xeberdan ew ucret distînin, ya madalya distînin, ya zêra kar dikin, ya viyalî wiyalî seyahetê diçin. Te dê Hemîd bînin va tiştê hanê ke ti îmtîhan bê ucret tune ye. Xwedê jî hinga ku însana îmtîhan dike erê wana kê ka wê çi bikin tesbîta wê dike ji aliyê dîtirê ve jî ê ku kar dike Xwedayê Teala çi dike? Henî ayeta Quranê gotibûya we beşşir sabirîn mizgîniyê bidine ehlê sebrê. Ha demekî mukafatekî di vî tiştî de heye. Mizgînî elametê mukafatê ye. Mizgîniyekî bidine ehlê sebrê. Ew ê ku sebir dikin, mizgîniyê bidine wa ku ji wa re ucretek heye. A wî wextî demekî bila Pêxemberê Xweda ji qîza xwe re xeber şiyan got bila sebir bike, yanî bizanbe ku ev di îmtîhanê de derbas dibe, xwe şaş neke û bila heqê vê zafera xwe jî ji Xwedê bixwaze, ji Xwedê hêvî bike yanî wê xusûsê de jî ji Xwedê bila bixwaze. Ya Rabbî tu ewladê min ji min stand, te dilê min bi vê nakê şikest, dilê min şewitî, ev ez bi vê nakê êşiyam, lê ez dizanim ku emrê te ye, ez dizanim bi îrada te ye, ez dizanim teserûfatiya te ye, ev jî heqê te ye ya Rabbî, lewra xwedî tu yî, malik tu yî, sahib tu yî, ê ku dabû tu yî, ê ku distînê jî tu yî, ev heqê te ye, ez qarşimî jî vêna nabim. Ez ser vê tehemul jî dikim, lê ya Rebbî ez di muqabilê vê eziyeta ha de, vê sebra ha de, vê meşeqeta ha de, vê tehlbûniya hanêkî de, ya Rebbî ez heqê xwe ji te dixwazim. Ya Rebbî tu mukafatê bide min. Ya Rebbî tu ucreta min zehftir zêde bikî. Ayca Pêxemberê Xuda got bila çi bike? Bila sebir bike wel tehtesib bila hesabê xwe jî ji Xwedê bixwazî. Îca em jî gelî temaşevana Hinga ku em musîbeta hatine îmtîhankirin, musîbeta me çi dibe bila bê, em bizan bin dor de karekî heye, em bizan bin dor de ucretekî heye, ewil em bizan bin ew ji Xweda ye, pey re jî em bizan bin tiştê ku ji Xweda bê, bê mukafat nîne. Wî wextî em bêjin ya Rebbî tu sebrê bide min, cara dua jî ya Rebbî tu mukafatê bide min. Em vê nake jî ji Xwedê bixwazin, em vê ji bîr nekin. Erê wela ez dizanim ev ji Xwedê ye. Wela em dizanin emrê Xuda ya, ev xweş e. Lê belê em ji bîr nekin bê çilo em vêna dibêjin, em ya Rebbî, ya Rebbî tu şûna vê musîbetê de tu rehmê li min bikê, tu min efû bikê, dereca min bilind bikê, meqamê min alî bikê, mukafat ji teref xwe ve tu bidê min, ewladekî ji vî ewladî salihtir tu bidê min, malekî ji vî milkî zehftir tu bidê min, meqamekî ji vî meqamê bilindtir tu bidê min di axiretê de, razîbûna xwe ji ser min kêm nekê. Bi vî şeklê hanêkê em ji Xuda heqê xwe jî bixwazin. Feerselet îleyhî tuqsimu aleyhî leyetiyenneha. Ama dîsa jî dilê qîza Pêxember aleyhissalatu vesselam ew kî nebû, nesekinî ve got kesên lik le gereke Pêxemberê Xuda werê. Ez bavê xwe dixwazim, ez Pêxemberê Xuda dixwazim. Tema ew şîret lê kirin jê re gotin jî lê dîsa jî bal Pêxember ve careke dî xeber şiyan got ez dixwazim bavê min muheqeq werê vê derê. Çunku dilê wê dişewitî, wê kêlîkê îhtiyaciya xwe dî ku bavê wê li balê bê. Weke ku em hemî di halê musîbetê de gelek cara em dibê wela xwezî te dî di xerîbiyê de, di xurbetê de, tenêbûnê nîga tiştê wisa têne serê miro. Miro dibê ku em li memleketê xwe bûna, em li ehlê xwe bûna, em ez te re bêjim ehlê me li ba me bûna, wê ev musîbet hewqaş me re giran nehatana falan fîlan. A qîza pêxember jî di wê kêlîkê de dixwest ku bavê wê li balê bê. Her çiqadar selamê wî hildan jî lê belê carek dî xeber jê re şiyand got gereke bavê min, wellahî gereke bavê min were vê dê. Rabû çi bû? Feqame ve me'ehu Sa'd ibn Ubadete ve Muaz ibn Cebel ve Ubey ibn Ka'b ve Zeyd ibn Sabitin ve ricalun. Pêxemberê Xuda rabû çû bal qîza xwe ve bi pêxemberê Xuda re kî hebû? Sa'dê kurê Ubade hebû, Muazê kurê Cebel hebû, Ubeyê kurê Ke'b hebû, Zeydê kurê Sabit hebû û gelek eshabê dîtirê jî pêxember re ew ji wa jî pêxember re hevaltî kir û çûn bi hev re çûna ba qîza pêxember ku zaroka wê nake di ber mirinê de bû. Ferufi'a îleyhî Resûlillahî sallallahu aleyhî ve sellem hinga ku çû ba qîza xwe qîza wî nake ew zaroka ku esnayê sekeratê de li ber singa wê nakê bû ew zaroka xwe da ber singa pêxember aleyhissalatu vesselam bilind kir ba pêxember ve pêxemberê Xuda jî raşte wê zarokê di wî halî de feaqedehu fî hicrihi ve nefsuhu teqeqe'u pêxemberê Xuda raşte wê zarokê û kete odê de kete odê de û pêxemberê Xuda tabî nefsa wê zarok yanî adeta wisa sekerat dikir nefsa wê nefesa wê diçû dihat di wî halî de pêxemberê Xuda raştî de û da ber singa xwe hînga ku bû şeklî kir pêxemberê Xuda dibê hêstir çavê wî hatin fefadet eynahu feqale Sa'du hînga ku pêxemberê Xuda pêxemberê Xuda bû jî Lê belê bi wî haletî de çavê zarokê ket ku a sekerata dike û eziyetê dikişînê û keferatê wê nake dîtin. Pêxemberê Xuda ji her kesî zehtir rehmayî hebû. Pêxemberê Xuda hêstir ji çavê wî mubarek hatin. Hînga ku hêstir çavê wî hatin, Se'dê kurê Ubade jê re got, Ya Resûlallah ma hâzâ? Ya Pêxemberê Xuda ku ev çi ye? Hêstir ji çavê te tên, yanî tu digirî ser vê zaroka hanêkê. Yanî feqale hâzîhî rahmetun cealaha Allah cealaha Allahu Teala fî qulûbî îbadihî. Yanî Se'd keennehu weke bijî bê bi emrê Xuda ev zaroka hanêkê dimirê. Yanî tu çawa li ser digirî ya Pêxemberê Xuda? Keennehu weke ecêbe tu jî vê nakê dikê ma tu jî digirî ya Pêxember ya Resûlê Xuda. Pêxemberê Xweda jê re ev got, Go, go feqale hadihi rahmetun, go ev rehma, yanî ev rehma qelb e, hinga ku ez ji te re bêjim dilê mirov bişewitê, di kêlîkeke hal û li ser însanekî vî şeklî dilê mirov dişewitê, ev ji rehma qelb e. Xwedayê Teala ji rehma xwe ev rehma hanêkê êxistiye dilê her însanî de, Cealeha Allahu Teala fî qulûbî îbadî, Xweda ev rehmê xistiye qelbê ebdê xwe de. Temamê ebdê Xweda Bê çilo xezeb, öfke, nefret di qelbê wa de heye, rehm û ez ji te re bêjim merhemet û şefqet jî xistiye de. A îca evana ji rehmê tê. Evana kî ji rehmê tê, rehma qelb e, Xwedê xistiye qelbê me de. Yanî ev ne tiştekî ku mirov pê gunehkar bibê, ne layîq bê falan. Hêsirê çava li ser miriyê xwe, li ser zarokê xwe, li ser bavê xwe, birayê xwe hînga ku bimirin, mirov bigirî, mirov dikarê bigirî. Çunku Pêxemberê Xuda giriyaye, hêstir çavê wî mubarek hatine. Eshaba pirsê gotiye ya Resûlê Xuda ma bi wî şeklî tu jî tu digirî? Pêxemberê Xuda gotiye ev ji rehma qelb e yanî. Min dê ku nekevê isyaniyê de, nekevê ez ji te re bêjim tiştekî halekî dîtirê de, hêstirê çava, herikandina hêstira, dilşewatbûnî, ev ji rehma qelb tê, normal e, mirov bi vê nakê gunehkar nabê gelî temaşevana. Belê, hinga ku bi vî şeklî bê, demekî ev ne tiştekî guneh e. Hedîsekî dî, hedîsekî dî dîsa li ser mesela sebrê gelî temaşevala an Enesin qale lemma thaqula nebiyyu pey ku roja wextê ku pêxemberê Xweda bi nexweşiyê dikeve nexweşiya wefata wî nakê wisa nexweşî lê giran kir ceale yeteğeşşahu'l kerbu û ew nexweşî li ser giran bû û siqintiyê mirinê li her derê pêxember adeta quşatmiş kir diya me Fatîme feqalet Fatîmetu diya me Fatîme qîza pêxember aleyhissalatu vesselam radiyallahu anha diya me Fatîme got çi? Got wa kerbe ebtahu got wax bavê min divê izdiraba hanêkê de divê eziyeta hanêkê de ew bavê min ku vê qa eziyetê dikişînê te dî ew nexweşiya mirinê her çiqadar pêxemberê Xuda bû jî ewî jî eziyet dikişand ewî nake jî rehetsiz dibû ev halê hanêkê her însan vî derdê dikişênê pêxemberê Xuda jî dikişand lewr ew jî însan bû dilê qîza wî Hezretî Fatîma zehf hiş pêxemberê Xuda dikir pêxemberê Xuda zehf jê hez dikir ji ber wî qasî diya me Fatîma zehf berdiket ew eziyeta wî ew halê wî ku didî Got çi? Got wa kerbe ebtahu yanî ax ev bavê min ku vê izraba hanêkê dikişînê. Nga ku sa dilê xwe ser bavê xwe şewtan feqale pêxemberê Xuda cewaba wê da got leyse ala ebîke kerbun ba'del yewmî got ya qîza min dilê xwe min neşewtîne yanî mehzûn nebe ev ew ka hanêkê ji îro pê de bavê te Ji îro pê de bavê te hew izdirabê dikişînê, hew derda dikişînê, hew kula dikişînê. Ev kul û derdê dinyayê paşiyê ku vê kêlîkê bavê te yanî pêxemberê Xuda ku vê ga tê de ye, derdê wî yê paşî ye, kula wî ye paşî ye, eziyeta ku dikişêne eziyeta wî ye paşî ye, lewre wê herê huzûra Rebbê xwe, ew der jî cihê mukafatê ye. Bi vî şeklî pêxemberê Xuda qîza xwe teselî dikir. Felemma mate. Pey ku Pêxemberê Xweda îca wefat kir, Pêxemberê Xweda wefat kir, pey wefata wî re temamê eshaba melûmê we ye zehf pê ewkî bûn, pê mehzûn bûn, heta yek weke Hezretî Umer radî bûna Xwedê lê bê, hinga ku wefat kir Resûlê Xweda got qîma min nayê kes bê Pêxember wefat kiriye. Wellahî raşte şûrê xwe derkete sikakê got ê bê Muhammed aleyhissalatu vesselam wefat kiriye ez serê wî jê bikim. Hewqa Yanî tunebûna pêxember heya xeyal nedikirin. Çawa wê pêxember ji nav wa herê? Wê kêlîkê ew pêxemberê ku her rê nîşanê wa daye, her halî de bi wa re ye, wa ji êxistiye însan vê kêlîkê dev ji wa berde herê wê halê wa bibê çi? Yanî xeyal nedikirin ku rojekê pêxember wê ji nav wa herê. Tabî ji bo ku ji wa re giran dihat, tabî ji diya me Fatîme re jî zehf giran hat. Felemma mate qalet ya ebtahu ku ax ya bavê min. Ya bavê min, ew bavê ku ecaba rabben deahu got ey bavê min ê ku Rebbê wî gazî kir ku wî bibe huzûra xwe, wî jî îcabet kir, ew jî çû huzûra Rebbê xwe wefat kir. Ya ebtahu cennetul firdewsî me'wahu Ey ew bavê min ê ku cennetul firdews cihê wî nake, wê here bikeve cennetul firdews de. Ya ebtahu ila Cibrîle ne'nahu Ya ew bavê min ê ku hinga ku Cebraîl xebera mirinê da wî nake yanî xebera mirina wî nake Cibrîl dayê da. Vî şeklî avê ser bavê xwe. Û bi vî şeklî tabî li ser bavê xwe digirî û tavêjê ser bavê xwe ser pêxemberê Xweda aleyh selat weselam felemma dufine qalet Fatîmetu radiyallahu anha pey ku pêxemberê Xweda hate defin kirin û ax hate avêtin ser laşê wî mubarek atabet enfusukum en tehthu ala rasulillahi turaba go ma qey go ji ware go go ma qey dilê we xwe çawa dilê we girt Çawa dilê we qebûl kir ku we ax avête ser bavê min, ser Resûlê Xweda? Bi vî şeklî tabî çi dikir? Yanî ew zehmetiya mirinê, Ew zehmetiya ji te re bêjim veqatandina ji bavê xwe ji pêxemberê Xweda ewî jî bi vî zimanê xwe tanî ziman pîrekekî bû her çiqedar qîza pêxember bû jî lê belê dilê wê jî dişewitî ew jî yanî tehemula wê nake zor bû ew jî eziyet dikişand feqet di temamê vanakê de em dihênê xwe di dinê de xeberdanekî ku Xuda pê ne razî bê nehate gotin gelî xwîşk û dayika gelî temaşevanê hêja. Yanî bavê kesekî ji bavê Hezretî Fatîma ne bi qîmettir bû. Lewra pêxemberê Xuda bû, pêxemberê axir zeman bû. Ez ji te re bêjim tevlî vî qasî jî çi kir? Hinga ku li ser bavê xwe huzna xwe, ser bavê xwe ez ji te re bêjim şewata dilê xwe tanî ziman jî tiştekî ku xeyrê îslamî, tiştekî ku ne rast bê, tiştekî ku bikevê isyaniyê de nedigo, dilê xwe di ev hemî ji rehma qelb dihatin û bi vî şeklî tabî tavête ser pêxemberê Xuda, Xudayê Teala rehma xwe li miriyê me tev de bikî, di halê musîbetê de, di halê nexweşiyê de, di halê îmtîhanê de Xudayê Teala me şaş nekê, Xudayê Teala daîma xêrê bi me bidê gotin, xêrê bi me bidê kirin, xêrê nîşanî me bidê, berê me bidê riya xêr gelî temaşevana di her musîbetî de, di her îmtîhanî de, îmtîhana me dixwazê bila bi xweşiyê bê, dixwazê bila bi nexweşiyê bê, bi nîmeta bê, bi musîbeta bê, bi ez te re bêjim bi standina nîmeta bê, bi dana nîmeta bê, em daîma bêj em ji Xwedê zanibin, em daîma heqê xwe ji Xwedê bixwazin, em hemd û şikrê Xweda bikin, di halê musîbeta de em sebrê bikişînin, înşallah Teala em ê bigerin ji wan kesê ku Xwedayê Teala dibêje we beşir sabirîn mizgîniyê bidine wan ekî înşallah ew mukafata ku Xwedê di muqabilê van musîbeta de di van îmtîhana de bidê me ji meşeqetê me ji wa tiştê ku ji me têne standin li ba Xweda gelekî bi qîmetir in. Xwedayê Teala me tev de muhafaze bike me şaş neke ti halî de. Ne di halê nîmetê de ya Rebî tu me şaş nekê, tu me bitir nekê, tu me şimartmîş nekê bi nîmetê xwe û di halê ku te nîmet ji me standin de jî ya Rebî tu me negerin ji ehlê isyanê, tu me negerin ji ehlê ez ji te re bêjim ku bêsebriyê dikin û xwe şaş dikin. Belê gelî temaşevanê hêja em hatin dawiya sohbeta xwe heta bernamekê dî em dîsa tev de bimênin di xêr û xweşiyê de Xwedayê Teala sihet û afiyet û xweşiyê ser we kêm neke. Wa axiru da'wana enil hamdulillahî rabbil alemîn. El Fatiha.